Biryara Serokê Amerîka Donald Trump di derbarê vekşandina tevahiya hêzên Amerîkî ji Sûriyê, pîvanên hêzê li ser xaka Sûriyê diguhere û nexşeya belavbûna hêzin bi ser Amerîka û hevpeymana navdewletî li dijî Daişê ji nû ve tê durustkirin û sazkirin. Rawangeha Sûrî ya mafê mirovan li ser zarê jêderna ji kampa Errukban ya li ser sînorê Iraqê û Urdunê belav kir ku hêzên Amerîkî li bingeha tenef ya leşkeriyê xwe amade dike ku vekşe û li gel vekşana wan amadekarî ji bo veguhestina çekdarin bi navê Mexawîr Sewra yên ku ji aliyê hevpeymana navdewletî ve tên piştevanîkirin ji bo Bakurê Sûriyê. Li gorî rawangeha Sûrî ya mafê mirovan, çekdarên Mexawîr Sewra hejmara wan bi hezaran e û biryar hatiye standin ku werin veguhestin ji bo Bakurê Sûriyê. Ji ber ku wekû dijberê rejîma Esed tên naskirin û dibin serpirîştiya hevpeymana navdewletî de li devera tenefê li biyabana Sûriyê diman. û ji ber ku Amerîka wê xwe ji bingeha tenef vekşînê, ew çekdar jî neçarin ku bervecihekî nedibin kontrola rejîma Esed de herin. Nexasim, biyabana Sûriyê bi giştî dibin kontrola çekdarên rejîma Esed de ye. Ji alîkî din ve rawangeha Sûrî gazindin neşteciyên kampa Rukban jî belav kiriye ku bank li welatê Amerîka û hevpeymana navdewletî dike ku xwe ji deverê nekişîne ji ber ku bedehên hezaran neşteciyên kampa Errukbanên û metirsiya sêtemkariya rejîma Esed li ser wan heye. Bi taybetî deverê wê werê radestkirin ji bo rejîma Esed. Ji alîkî ve amadekariyên veguhestina bi hezaran ji çekdarên bi ser hevpeymana navdewletî ya li dijî rêxistina Daeş tê kirin. Berf Bakurê Sûriyê û ji alîkî din ve rejîma Esed çekdarên xwe li gundewarê Dêrezorê kom kirine ta ku derbasê Bakurê Sûriyê bi taybetî deverên Kurdistanê bibin. Tirkiye jî hêzên xwe li gel çekdarên bi ser opozisyona Sûrî ve li ser sînorê Kurdistana Sûriyê bi Tirkî re kom kiriye li hêviya derbasbûnê ne. Gelo, paşaroja Kurdistana Sûriyê çi li hêviya wê ye, tenê paşaroj wê nexşê zelal bike.